Meclisa Sivîl a Kantona Reqayê bi armanca ravekirina xalên Hevpeymana Civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê civîneke berfireh li dar xist. Hejmareke ji endamên saziyan, şêx û rûspiyên Kantona Reqayê di civînê de amade bûn. Di civînê de xalên Hevpeymana Civakî bi berfirehî hatin şîrovekirin û zelalkirin. Şêxê Eşîra El Sebbax Mihemed Turkî El Sowan diyar kir ku Hevpeymana Civakî maf û azadiya hemû pêkhateyan diparêze. Hevpeymana Civakî ya nû mafê her pêkhateyekî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê diparêze. Hevpeymana Civakî pêşeroja Sûriyê ye û bingehê destûra nû ya Sûriyê ye. Erêkirina Hevpeymana Civakî gaveke girîng e û pîroz bû da ku mafê her pêkhateyekî û destkeftiyên ku hatine bidestxistin were parastin. الشعب في شمال شرق سوريا والحفاظ على الأراضي السورية. القرارات شرعيته تكون.